لروجافای کردستانê banga tevlîbûna meşên girseyî yên ji bo piştgiriyê ji bo yekîneyên parastina jinê yê pejê têne kirin. Li gorî bangewaziyê meş dê îro roja yekşemê demijmêr 10:30 dest pê bike. Hem li Hesekê hem li Qamişlok û çalakiyên hemwext hene. Hevdem çalakiyên li ser asta cîhanê jî hene ji bo naskirina fermiya YPJ. bi taybetî ku li İtalya çalakî bi rêve çûbûn li Belçîka ku li Belçîka li Brukselê weke sekineke piştevaniyê ji bo YPJ hatibû sazkirin li bajarê Bochum yê Almanya jî bi heman awayî niha em ê dîmenan jore bînin ser ekranê Rûdawê dîmenên van hersî çalakiyên piştgiriyê ji bo yekîneyên parastina jinê li van welatan. Ev di demekê de ye ku bangewazî ji mehekê zêdetir dest pê kiriye bi çalakiyên cuda hem li Rojavayê Kurdistanê hem li diyasporayê piştgirî ji bo YPJ tê kirin ji ber ku yek ji dosyên da li qandiye di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûriyê ku hikûmeta Sûriyê dibêje di nava sîstema serbaziya Wezareta Bergiriya Sûriyê de endamên jin tunene lewma ew nikarin YPJ qebûl bikin weke şervanên jin di nava sîstema bergiriyê de divê ku weke polîsên xwecehî tevlî nava Wezareta Navxweyiya Sûriyê bibin ku ev yek li cem YPJ nayê qebûlkirin nayê pejrandin. YPJ dibêje em piştevaniyê li artêşa Sûriyê dikin lê di heman demê de ew bi te awayî qebûl nakin ku YPJ hilwişînin û çawa ku şerê terorê kiriye di bereyên pêşiyê şer debûye divê ew cihê xwe di nava sîstema bergiriyê ya Sûriyê de bilîzin û bigirin. Ew daxwaz dikin ku YPJ weke lîwayekê bênazkirin yan jî di nava wan lîwayên Hesedê de ku têne damezrandin yekîneyên parastina jinê û şervanên wê jî cihê xwe di nava van lîwayan de bigirin. Har hol YPJ, wî har hol YPJ.